Hubble komastêrkên mezin kivşkir. Teleskoba Hubble li qeyraxên kadizê li ser komeke stêrkan ku 107 salitir ji dûrî me ne lêkolîn pêkanîn. Di encama lêkolînê de du komên stêrkan ku 100 carî ji tavê mezintirin hatin dîtin. Her kom bi qasî 12 stêrkên mezintirin dihewîne. Ji wan stêrkan 4 heb ji berê ve dihatin zanîn. Berê di lêkolînan de hatibû dîtin ku stêrka bi navê R136A1 ji dinyayê 35 caran mezintir e. Di lêkolîna nû de li herêmeke fêzayê ku jêr ewrê mezin ê meselin tê gotin gelek stêrkên din ên mezintirin hatin dîtin.